Heqîqet û ewlehî, Mehmet Şahîn. Di eslê xwe de encamê wirdî rayan merg o. Yanî kurdan ra vanê mergan ra merg biecibne. Kurdo ku ro heqîqetê xo û ro civata xo îxanet bikero, belkî bişîko çend rojanê bêrûmetan emrê xo derg bikero. La do î çend rojanê bêrûmetan de her roce des rayan de bêrûmetî de bimro û du peynî de fîna Enkîduyê di berrûmetî de şero. Raya bîne xoverdayîş o. Di her şert û mercan de qabê rûmetê xo û yê civata xo, qabê verdewamê eştbîyayîşê xo yê civata xo, qabê pawitişê çand û ziwanê xo xoverdayîş o. Eke merg biboy ki di encamê xoverdayîşî de mergê ku bêrûmet o, fîna hûnbabayî yo. Nika bi sehezaran kes na rayî ser o xover dano. Kurdan her tim xo rê raya dıyını, xeta xoverdêriya Hûnbabayî esas girewta. Di oxirê pawitişê heqîqetê xo de, di oxirê pawitişê civat û rûmetê civata xo de, di oxirê pawitişê çanda neolîtîki de ser xeta azadî, xoverdayîş û mergo bêrûmet xo rê esas girewto. Loma kesayetê fîna Enkîdu, Harpagos, û şopdaranê înanê ke îxanet ro heqîqetê xo kerdo, her tim hetê civata kurdi ra amey lanetkerdîş. Kesayetê, şexsiyet, fîna Hûnbaba, Kawayo Asinkar û şopdaranê înanê ke qabê pawitişê heqîqetê xo û rumetê civata xo heta peynî xover dayo û bi rimetê xo merdê fîna lehengê xo vînena, fîna rayberanê xo vînena, bi rêzdarî vîr arena û înan fîraz kena. Bêguman yê ke çanda xoverdayîşî awan kerdê, wayîrê hişmendîya neolîtîkî azade bî. Her rayan di qada şêrê de çanda qirkere ser kewte, la di warê hişmendîyî de çi reyan ser nêkewte. Rayberanê çanda qirkere zanê ke heta ke na hişmendîya neolîtîkî azade çînî nêbo, do her tim xoverdayîş verdewam bikero. Loma înan waşt bi destê qiral homayanê xo heme nirx û rumetê ke merdimî kenê merdim û hişmendîya azad virazenê û pawenê destê merdimî ra bigêrê û çînî bikerê. Merdimî bi hiş û bi mejî bikerê. Nî qiral homayan di hêrişanê xo yê bê rumet kerdişê merdimî de sînor nas nêkerd. Hêrî peynî de bi destê qiral homa Zeusî Merdim kerd fîna qutîya Pandoraya ke hemî çîyanê nêbaşan û xirabîyan di rihê ey de ca gênê. Çanda qirkere û qiralanê înanê zaliman cuyayîşo ke layîqê merdimî vînenê no cuyayîşo bêrûmet o. Prometheus nî bêrûmet kerdişê merdimî qebûl nêkeno û hemverê Qiral Homa Zeusî seri wedarneno û bi xezebê Qiral Homa Zeusî ra rî bi rî maneno. Zeus Prometheusî bi zincîran zinaran ra girê dano. La Prometheus heqîqetê xo ra fek vera nêdano, xo ver dano. Şopdarê Gilgamêş, Marduk û Zeusan qiral Homayê serdemê di şerê yewin û diyinê cîhanî de cîhan ro merdimî kerd doceh. Fîna ke heyfê xo yê hezar serran bigêrê welatê kurdan Kurdistan kerd çar parçeyî, civata kurde eşti çar mix û paweyê mergî bî. Badê desan serrî civata kurde hênî kewtbî sekeratê mergî. Çanda qirkereya civata kurde eştbî çar mix, waşt ki bi zerrîweşî mergê civata kurde bivîna û serkeftişê xo cîhan rê îlan bikera. Tam di wexto ki çanda qirkere qabê îlankerdişê serkeftişê xo Hedirkarî kerde, Prometheusê hemdemî vat ez destur nêdana bêrûmetî û zilimkarîya şima ser bikewê û î hemverê înan serî wedaret. Qabê pawitişê civata xo xo kerd mertal. Tena bi mertalî bes nêkerd. Di mîtê olî de senîn Homa bi pufê xo rix dano merdimî, î zî bi vîr û zanyarîya xo Rix da civata xo ya ver sekeratî de û civata xo werazna ser lingan. Nexşerayê azadî vîr û zanayîşê xo yê ke eşkenê her merdimî bikerê, Prometheusî dayî destê civata xo. Bêguman Prometheusê hemdemî zanê î do bi xezebê qiral homayanê serdemî ra rî bi rî bimanê û di girawan de bi zinarana bêrê zincîrkerdiş. La jan û êşê bêveng mendîşê vera hovitî û zalimîya înan. Can û êşê xezebê înan girantir bî. Eşka jan û êşê zaliman ver tehemul bikero. La ne eşka can û êşê bêvengiya vera zilmê zaliman tehemul bikero. Qral Homayanê serdemi Prometeuso hemdem girewt û di girava Îmralî de zîncîr kerd. La hişmendiya ke ey radestê civata xo kerda şefqê xo ra, qewetê xo ra, heqîqetê xo ra qet çiyek kêm nêkerd. Rozi bi rozi zêdi kerd. Ewro nî tenê mîyanê civata Kurdî de, di mîyanê hemê civatanê Rojhilatê Mîyanênî de û di hemê cîhan de bi sehezaran şopdar û namzatê Prometheusê hemdemî estê û rozi bi rozi hûmara înan zêdi bena. Êno ke yeno manaya gird bîyayîşê ters û xofê zêrrîya Qral Homayanê serdeme. Civata Kurd bi vîr û felsefeya Prometheusê hemdemî kefenê xo dirna, sekerêtê ra veciyayê û nika çar mixîye ke diya bi bedenê ci ro yew bi yew vecena. Bi bawerî û biryarderîyeka girdi ser xeta pavitoxîya nirx û rûmetê merdimayî roce bi roce ver bi serkewtişîyê, ver bi azadîyê meşiyena. Zanyarî û nexşeraya azadîya ke Prometheusê înan radestê înan kerda, î zî radestê hemê civakan û radestê merdimayî kenê.